Rastî ev îro çend rojî tevahî miletên Hesekê û karmendê ku ê saziya de kar dike pêşwaziya vî miletê me ku êş û elemê dîtêne piştî koçberiya Efrînê dîsa koçberiyek nê li ser wan hat meşandin pîlanên dewleta qirêjên dewleta hevdû re ku dîsa armanca wê dîsa vî gelî tune bike qirkirina vî gelî bike taybet jin û zarok ê hatin kuştin tehdeyê ku hatî ku çawa dayikê ku zarokê ji hemêza wê dibe çeta dibin ku dayikê ku dema derdikevin kurê wê navan dibin yanî pir êş û zehmet e û ê ku xwe întîhar kirin ku ji bo nekevin destê dijmin de rastî gelek êş û elem van malbatan a dîtin. Êşekî gotê çiqasî biaxivitê nikare êşa û elemê azarê wî miletî biwesifîne. Rastî em jî wek Rêberiya Xweser ku çiqas ji îmkanê me derfetê me cem heye em ji malbatê xwe re teqdîm dikin. Piranî ê ku me li Hesekê wan bi cî kir, ê me li Qamişlo bi cî kir, ê bi Dêrikê cî kir, Tirbespî hema seranserê Cizîrê de me malbatê xwe bi cî kirine. Rastî ev ji îro çend û heta ana teqrîba 2900 malbat giya cem me muqataa Cezîrê de. Hîn jî pêlê ku bên cem me jî hîn zêde ye. Malbat pir wê bên. Ne tenê malbatên ku ê me yê Efrînê hatin ê Şabayê. Hawîdora Sûrî şer e. Her kes berê xwe bide vir. Ciyê ku aramî ewlehî heye ciyê Rêberiya Xweser de. Her kesê berê xwe bide vir. Zaten deriyê me ji her kesî vekirî. Her kesê ku penaber em wan îhtîwa dikin wan cî dikin. Rastî ku em bangawazî dîsa em dikin û ev îro çend roj em bên ku her kesê ku karibe destekê bide vî miletî, ku karibe alîkariyê vî miletî bike, demê bide vî miletî de, ku miletê me ku ê xaniyê wî vala hebin, ku ê ciyê wî vala hebe bide vî miletî de rewşekî ku em li ser me tê jiyankirin şerekî pir qirêj ser me tê meşandin. Heman demê lazim yekîtiya me gela hebe. Yekîtiya gela de karî bersivê dijmin bide. Rast e hinek heta ana mal gelek malbat hene destekê din ema pêwîst e tevahî gelê ku di herêma Cizîrê de pevdûre bibin yek yek rih de ku em karibin bersivê bidin dijmin ev gel li ser piyayê û çiqasî bibê berxwedaniyê bike wê tekoşînê bike bigê armanca xwe. Îştin yanî dîsa qezîfe tişt avêtin ser me teyare rabîn em ji gundê xwe derketin heta niha em hatin Şehbayê. Şehbayê jî dîsa berdî dew di saliyê em dîsa derketin em gundê xwe bernadin em welatid xwe bernadin dibistanê me îştin em dibistanê xwe berdin em diçûn çandûlerê îştin em berdin em tiştî bernadin em herin ku em ê çê bikin em ê ji nû ve dibistanekî vekin em ê gîv bixwînin em nêlin welatê me hana herê em ê biftilînin bijî Serok Apo bijî Serok Apo. Rêk çatin bî me zehmetê dî li ser me pîşê me eşkel elwan hebî çavxwe me rê de dî em hatin hevala em îstîqbal kirin û rewş li viderê dinê sar e saeta hevala xweş yanê çi hey me re hare dikin bes cew sar e qiçka sar e mesrî me re çatin e hiqûq însan kanî ye dewletê alemê kanî li me sêr dikin. Meri bi rêva dimirin, meri şarjê kirin xelkê. Ev hiqûqinê însana gi kuda çîne, qel me napirsin. Yanî aha em kurd in. Xwedê em kurd dane. Xêr vê xedeba gil ser me ye. Qel hiqûq li însan me napirsê, vê qiçkina me sirî xwe çine, vê kal pîrina. Ne me me ne gunê, ne heram e eceb. Yanî çiqa însan heye dewletê di xelkê seke çiqa vê re hare dikin. Siheta hevala xweş, dîsa em giz îstîqbal kirin, em hanîn em bi cih kirin. Bes dîsa rewş çetin e, zarûka sor e. Musaede pir gerekê me li derê. Her yekî kanê alakariyê bike bi vî şe'bî re, vî şe'bî mezlûm re, di bin dest re ku da derin îşê xwe nayesirin. Ne heram e, ne gunê ye. Ê Rebî alemê em kirmanc danê, yanî em ku derin em xwe bikujin. Wî xêr me re hare nakin. Gil me sêr dikin. Kal pîrê me li rêka mirin, nexweş bîn, tehna re, nêza re, çar pênc re qafîle bi rêva tên. Yanî vanê jî ne gunê ye. Û em jî nav xaka xwe de ne û em erdî xwe bernadin, em axê xwe bernadin û Xwedê heta em kanin em ê cîhe quwet bikin berxwe bidin înşaellah.